Wek Senterê Civakî Xêzan û Parastina Zaroka ser astê Zaxo û ser ser Rêveberiya Çavdêrî û Geşepêdana Civakî ya Zaxo ve. Ev rike bi helkefta êkî şeş Roja Cîhanî ya Zaroka me ferdî ku vê ahengê bo zaroka rêk bixîn bo hindê ku weko ahengeka xweşguzeranî bi wan a. Li gel hindê jî bizanin mafê xwe hindek ji mafê wan dê vêrên behskirî. Di çalakiyên kirinê layê zaroka bi xwe ve çalakiyê cûre û cûr yê dibêjîn hevrikî û yê bê ku ku ê pê êşin yê xweşguzeranî ne. Ew jî li gel hindê jî ew zarokê li vêrê amade gelek ji wan xelkê deverê ne, aware ne, penaber in. Hindek ji wan zaroka ew in rojane beşdar bin gel me çalakiyê di me senterê de û li gel hindê ew çalakiyê beşdar dibin hemî jî ew in yê ku rastkirina reftarî ya zarokî. Ji layê hindek programê taybet me yê heyên ji layê UNICEF ve li ser astê rêveberiya giştî piştevanî lê dikenê. Bo hindê ku em bişên xizmeta van zaroka bikin taybetî ew ê kar dikin jî ser ser ca de û ew ê em kar înan jî. Çiku gelek ji van zaroka ew li vêrê ew in yê ku kar dikin. Em înên beşdarî çalakiya dikin hem dûrketina wan ji bazarî hem jî hest bi hebûna xwe û bi giringiya mafê xwe bikin.